Bismillahirrahmanirrahim. Şewqiya yayla me, el Batmanê me, ez ê çîrokê bêjim ji bo we ku hebû carek ji cara rehme li dê û bavê hazir û guhdara ne'ela şeytanê ber dîwara. Û hebû Got pîrik hebû sê keçê hebûn. Sê keçê hebûn got zêrkî pîrê hebû du keçê hebûn zêrkî pîrê hebû çiqa keçayê bihata gotiya di zêrê xwe bide me. Got lawo bavê we tinîne pişta derî de me ev zêrê min heye got na wela tê bidî me ya dî dihat roja dî got dê bide me got kir nekir xelasiya xwe ji wan nekir got lawo de were em ê her kê lew me li dinyayê kiriye lew me kê mezin ev zêr ji wan re. Goya mezin goya dê wela go ma hingî zilamê min ji mas hez dikir go hin heft rojan nihir çavî li mas dikevî. Go rojkê tu çî mekebê hildigêvî go waya sîtil tişa mast li binê mekebê de ya û bi kevçiya dikevî serê sîtila mast û sîtila mast xelas kir go ez giham go tu mast xwî go hime min rahişta sîtilê di qehfeyî de lêxist û tev pê da kir go bi xwe ket bi zimana arast go mast û 100 carî mast. Golaya duyem ev e. Ê got law ya te ev e, de ku te ya dî goya tu ya xwe bêje. Goya dê got zilamê min li kur û dinişt got ez karime pîreka xwe. Got rojkê min gotê min got li eyba her kes karî pîreka, ma lêxistina pîreka çi ya, tu li civata min tê bê ez karime pîreka xwe, tu herî çarçiya tê bê ez karime pîreka xwe. Got seba ve ez karime te, ma ez nikarime te. Kir nekir got bela xwe ji min ve nekir. Got meyrê min jî hingî ji masiya hez dikî, got zehf masiya hez dikî û got zehf em feqîr in, zehf pere jî nîn bikirî. Rojkên pere mere min dane hevdî. Min çi du kîlo masî kirîn. Got mêrko tê sibê li ku cot bikî? Wala ez ê li erdê me yî leglegê bikim. Û min rahişt her du kîlê û masê xwe û min her xetkê û xiste navê û mas min ax bi ser dakir û serê şeveqê zilamê min çû mas çû cot got ji dike seba vê şîva me taştiya min zû werî ha got herî herî çima me xwe got tu ne bi zir dibêjî got nezikarime te got de here here got wela çû min jî ke serê şeveqê rahişta taştiyayê ez çûm got waya ajotiye û me çiqa te xetkê lê dixî masî radibî xeta dî lê dixî masî radibî heta her du kîloyê masê xwe davê ji ser hevdî. Hingî keyfayî tê û batkî dibê wele min masî rakirine û kesî di nav erda de masî rakirine û bi keyf. Ez dihatim ji dûr ve got jin kê were mizgeniya min ta min têra xwe masî ji bin erdê derxistine. Wiha çilo kesî masî ji bin erdê derxistine masî nav avê de çêdibin. Got were Xwedê da got Xwedê da nabê tu kurê kê Xwedê daye Xwedê Teala nesîbê me xistiye nav erdê me. Got hat me malê û masî çêkir. Got jin kê zehf masiyê me xweş çêka û ez ê verî bême sifravîn jî naxwim. Da ji bo masiya ê verî zehf bixwim. Got got vere bê. Got wela masiyê xwe qelandin û savera xwe çêkir û masiyê xwe xistine binê legenê û savera xwe bi ser da kir û mêrik birçî bûye û anî danî nîvê hindir û mêrik hat. Mêrik hat jinikê ka şîva şîvê werê got wan şîv anî ka jinikê kevçiya kevçî danîm av danîm rûniştim keçê ka masiya got got popo masî çi ne? Wawê lê got te nedî îro li erdê me leglegê min masî rakiribûn min dane te du kîlo masî çilo masî çi ne? Got hewar hewar got vêga me nedînî kesî masî di nav erda de rakirine masî nav avê de çêdibin. Dibê hate me û min baza derve. Ku hewara gelê cîrana, gelê gundiya, zilamê min dîn bûye û werne min ve. Dibê rabû û cîrana û ê dora me teva baz da û hat got keçê çi ye? Got heyra got kalê bihesin ji texaliyeke neyê dînane. Got kuro çi bûye? Got heyra min îro li erdê xwe me wasî rakirine ez hatime ji me re qelan ne dibê kanî dibê tinînin. Û wî wela ji texaliyê te yê dînane kesî masî nav erda de rakirine masî nav avê de çêdin heyra got wela em rakirine dibê got mêrik xwe kir herî jinikê jinikê got min çi bikine jê got heyra Xwedê pêxember ji dê û bavê we razî bî got wî ji min re girêdin ha vê stûnê ve ji min re zem bikin girêdin serê şeveqê ez ê herim ya ez ê me textor ya ez ê carekê bikim heta serê şeveqê ya hişê bê serê ya ez ê me textor dibê rabûn û xwe çend kirinê dest û nigê girê dan û avêtine wê dê û man heta deringê şevê dibê jinikê gote wa guhana her dikene mala xwe Xwedê ji we re dibê girêdayê tişkî nakî heta serê şeveqê hêzê carekê bikim. Bê me heta saet bû duwazdehê şevê got jinikê min veka wela ez nedînî min qînayê bîra te wextê masî rakirin ez hatim gote te min bakir min got were masî rakirina kêfa te hat êvarî hatin çêkirin got helo got behsa masiya hê dikî wela tu behsa masiya bikê zê bikim hawar. Bê meyza em çare jinikê de nedî. Got jinikê got çê got min veka ez mirim û ez birçî me. Got nalo got ez vekim tê li mixî. Got soz bi Xwedê bû te re min veka ez te naxim ez ê girçik savar bikim ez ê razim serê xwe deynim. Pêşinikê got ew vekir û dibê rihişt de hate ber lega na savarê û kevçiya lê dixî. Lê dixî, lê dixî nihişî û got dî masî di binê savarê re derketin û vekişiya got çi bû? Got ne tişkina savara me de ye nêr bina vê avê jî. Got min kevçî li binê legenê xist û min masî bi ser savarê xistin got min got bi xwe bi xwe masî ne. Masî ne got li ku rûdinî tu dibê sikarime jina xwe. Got ez li ber xwe deynim ez ê halo te girêdim. Got li ber Xwedê û tobe got hêz bêjim bê sikarime jina xwe. Vê ew çû na pîrê. Bê pîrê gola we ya xwe got goa gola û demaya me. Gola we jî bavê we min xwedî kir heta heta min we da mêr û min sêwî bûn bavê we mêr û min jî kêmêzan min qula derî de qula hundir de ez perîşan me. Ku min got ez ê çilo bikim ez ê ça bikim got bi Xwedê û pêxemberek wesfe nû fûtal xelkê nekim pere ne xwe çê nekim çê nabî. Dikarim van zaroka xwedî kim. Bi mêzan dilê qîzkê û xort gil gundê me di hevdî heye. Kurik li ber dikanê ye û keçik jî di mektebê de ye. Got wela keçike hat. Got mêzan li kurik meyzênî got çûme ba keçikê got got keça min tu kurikê hena kê dibênî got a ya da pîrê wela ez dibênim got çî te ya da pîrê got min got kurê min e law. Kurê te ya da pîrê got a got law wela got dilê te hebî dilê te pê vê bên bê te bixwazin. Walla dilêm pê ve heye. Ê got dela em ê te bixwazin êvarî got çend qurîşkê min nîne ez kurê xwe eyb bikim bixwazim te pere nibida me hema fêkîn me nê bi qurbaniya dibê hema ji keçikê çiltê xwe ve kur birda dawa me dibê ez ew hêwlo ez ji wê re diştexim na çûme ba kurik me di hê keçik neçûye got min got te kurik got min got kurê min tu yê keçika hat bênî got a ya da pîrê walla dibênim got lama got dilê te tê hebî ez bê ji te re bixwazim Na got keça min e ma bi tê dilê te tê bê zê bin me te got wallah got te bi da min ya da pîrê min lav lav dikir. Min got lav de kanî çar qurîş pere bide min û ez ê da tiştkî bikirim ez ê bidime te. Got rê jî kir hebû perê xwe tev berdana kurik çekmeca xwe kişand û berda dawa me û dibê me alay ca û got min got xwedê got ji va dile xwe nedime alîkî wê min bikujin dibê ew roj çû roja dî Keçik dibê pêjna pîrê nayê, kurik dibê pêjna pîrê nayê, her du li hevdî bikin heta têne ba hevdî ew dibê ka diya te, ew dibê ka diya te, dibê me nediya te, ew dibê me nediya te bû, dibê na Xwedê nediyan bû, dibê Xwedê fen li me kiriya, de ka em ê lê bigerin, dibê em ê zilm nekin. Dibê heyla ew li min digerin û min jî xwe da alîkî, got rojkê, got wela, got ji gundkî êzinga têne li bajêr difiroşin, Got çûme pêşiya we, got waye kem şeş heft barê êzinga ne û qantirê we û çûme pêşiya we got min got nêne ku got wela min ji xwe re çin êzinga difiroşim got min got agir mala bavê ku we ketine û orman me emrî ketiye nava bajêr ê got diçî bajêr wa nake dikujî ku kes nayên çitkî ji wa me hûn dikarin hene nava bajêr ê got ya da pîr me em çikine ji êzingê xwe got law ez diya orman me emrî me got bidine min ez ê li kevîka bajêr ji we re bifiroşim perê we û qantirê we û bên bidime we û wezê bên. Qîma xwe hûn qîma xwe tênin gol ya te pîrê tişkî her bikî mela te sed car ya va. Bêm raşta hevsarê qantira anîna bajêr qantira ku hêja bû 20 milyona gom goernê bi 10 milyona dibêm tev firot û em ji temam berda nedawa xwe û gom got xwedê hev de rewj mir dibin got ez min bihisnên bikujin û dibêm xweda alîkî ji bajêr derketim ji gund derketim çûme deverkê dibê ew jî man û man û man got mal va vê pîrê qantirê me nayên dikem hene bi qantirê xwe ve dibê rabû hatine bajêr got na ne tişteke bajêr nîne her kes li ber dikanê xwe ne ro pîr ke halê hebû qanî qantirê me anîne wê got malka te xerabî wela firotin hev qasa êdî got wela tevlî qantira firotin û dibê rebene ew jî kê çûn û xwe ji gund da alîkî û ew jî ketine nava bajêr li min digerin keçik û kurik rast hatin keçikê û kurik wela wa li me jî kiriya Li min digerin, min digerim xwe da alîkî, vî alî, vî alî, vî alî, rokê min dît dewra xaniyê min çeper esker girt got wela pîrê girtin. Pîrê girtin got me çi bine ji pîrê got me pîrê bibine qereqolê min bibine îfadê. Goxtê got min devê deriyê qereqolê sekinî got min got te ê wana got min got ez ê pêş bikevime nava Ew ke ez ê îfada xwe bidim û peyda hûn werin. Dibê wextê ez ketime ba sawcî, sawcî çav min kir, derî min vekir, got ez hem îfada xwe bidim, got min gota sawcî, got min got vêga tu zanî ev îfada min ji bo çi ye? Got na, got ha ew keçika be derî derî tilkî bike, got keça min e. Îca ev qasê pey min jî ew dibê ji min re, ew dibê ji min re, ew dibê ji min re. Ez dime kîjanî êdî min re şer dikî. Xwedê fena li min dikin û ez digirtime ez nikarim bidime kesî ji wan nakê. Got tu qîma xwe bênî ez ê bidime te. Dibê Xwedê salixim çi navî nakê. Hakim çav lê kir. Got hilo ya da pîroxlo got bidî me ez ê vêka teva ji devê derî sirktir bikim. Dibê wextê wilo got dibê law wexta çend qirîşk bida me. Û min ê bida te, lê belê gerek tu wan ba di wir re min bernedî. Tu di vir re min berdî deverkê re û heta me dest stand, got me dest stand bê here diya we çû wê here. Dibê rabû me xwedê bî me li qay wa da min li qay te meme wî pere dane min. Û dibê ez ez berê xwe da rexê viya li orna min ketime çarçiyê û vir û vî serî vir û vî serî heta min li der xelas kir dibê wa derê vekir got herin diya we çû got ku yê ku ne diya min ê ku ne diya min ê got çi kiriye ji te got çi kiriye ji te ka hêdî min îfada xwe bidin Got gotinê got heyra bi Xwedê tiştki nekirin min gotiye ew keça min û hal hal ve heyra bi Xwedê tiştkî wilo nîne. Ma te pere danê te nedanê? Got wela min hevqa pere danê. Got agir bi mala te kevî. Got wela perê te jî çû. Got de hera wê wê ji min re zem bikin û wê werînin. Dibê dîsa ez çûm qederkî xwe bêguman kir. Dibê dîsa viyalî wiyalî viyalî wiyalî viyalî wî pîrê girtê. Pîrê girtin, anîne ba sawcî, sawcî got min çi kine jê? Got vêga Xwedê çiqa li dinyayê bimênî wê fen û fûta li xelkê bikî. En îsî em ê bixine nava kulafkî bipêçin, em ê ser pişta hestkê ku bixine destê yekî ber bî berî çemkî. Em ê xistine nava kulafkî la wes pêçam û pêçam û pêçam danîme ser pişta hestkê û xistine destê yekî got bavêje çem. Dibê ez birim nêzîkî li çem kir got Xwedê vehk min bavêjî çem ê çilo bî. Dibê min navayê kulavî da û min zênî ji xwe anî, dibê li kulav vekira ku hiç nav kulav tê, bi xwe lebitand, dibê rihiştinê ez danîme erdê. Meyzan got ez nav kulav de me heta pîre tu nav vî kulavî de çi dikî? Got ne got ne îsa ne ne got hêj min te vî kulavî bavêje çem xwedî hal û pere dane me ez ê herim. Got lawo mala te nekevî. Got ma Xwedê Teala li vê dinyayê da te. Got çima got ez diya sawcî me. Û hingî sawcî ji min his dikir digot diyan bimrî ez diya xwe naxime binê axê û diyan bimrî ez diya xwe naxime binê erdê û diyan bimrî heyfa diyan bikeve binê erdê. Ê law ez mirim. Îca min nexî binê erdê û min nexî binê axê û min deverk ê çikî ji min dê me kêm bavê jî çem. Îca hera bêje sawcî bê mizgêniya li te diya te rehet bû bê çiqa pire di berîka sawcî de hene dîta. Dibê hema wî jî hesp birda û berê xwe tif û da xist devê xwe bazdî savcî got min jî hesp anî lê vegeriyam ew hesp jî li bajêr firot û min te birda berîka xwe la û min xwe ji bajêr da alîkî hê min dibênin hê min dibênin wextê giha savcî got mizgeniya li te savciyê min diya te rehet bû got mizgeniya li te hespa te jî çû got ro çi bû got wela halo li me kiriya û dibê xelas xelas te girt.